Lavarch tê bîra we temaşevanên hêja, me demekê gelekî behsa wê dikir. Kompanyeke Frensî ya Lavarch li Kobanê çîmento çêdikir, lê sûcdar hatibû dîtin ji aliyê dadgeha Frensî ve. 778 milyon dolar weke bertîl dabû DAIŞ'ê. Ew kompanya Lavarch li Fransa tê mehkeme kirin. Kompanya Lavarch îtîraf kiribû ku wê ewqas pere dabûne DAIŞ'ê. Îro dadgeha pêdeçûnê li Parîsê li dijî kompanyayê dest bi rêkarên yasayî kir. Dadgeh dibêje Lavarch jiyana karmendên xwe xistibû metirsiyê û pere dane rêkxistinên terorîst. Di navbera salên 2013 û çardan de Lafarge bi milyonan euro dabûne DAIŞ'ê û grûpên din yên çekdar ji bo ku karê xwe li Sûriyê ranewestîne, DAIŞ rê bide ku ew karê xwe berdewam bike. Parêzera Kurd Sêvê Îzolî mamosteya yasayî ye ji Parîsê li gel min e. Sêvê Xan tu bi xêr hatî û min hez kir destpêkê bizanibim dadgehkirina kompanya Lavarch li ku derê radiwestê. Wê çawa bibe encamên wê? Belê. Yanî ew dadgehkirina Lafarge berê li Emrîka dest pê kiriye. Dozkerê Emrîka li hembera wan dawa vekirine û bi rastî ew dayek dayikekî ê keçikekî endamê urgutên nehikûmî ye yanî ê aliyên humanîst e. Ê merovî, alîkarî merovî li Sûrî xebat dikir. Ev keçik hatibû kuştin û dayika wê got ez dixwazim dawa li hembera ew her kesî ê ku bi DAIŞ alîkarî dike ez dixwazim doz li hembera wan vekim. Her wiha hinek malbatin lêşgerên Emrîkî cî dawa vekirine li hembera Lafarge. Dawa ji wir dest pê kir, doz ji wir dest pê kir. Lafarge ji doza Emrîkî tebî dozgerê Emrîkî li New York dawa vekir. Lafarge heman weke dibêjin qebûl kiriye, weke dibêjin serê xwe tewandiye, gotin temam em tometbarên xwe, sûcê xwe em qebûl dikin û ka çi ceze li me derdikeve em ê wê bidin. Ew dozê ku li Amerîka vebû doz çi bû? Gotin we pere alîkariya terorîste kiriye yanî aliya weke dibêjin temwîlil irhab, fînans. Tenê li ser wê beş yanî doz vebûye. Dozgerê Emrîka jî wê şexê de ji wan 91 milyon weke ceze got em ê bidin Lafarge û 687 milyonê dolar mal sermadariya wana de em ê dest bidin. Hemû bi hev re dikirin çend? Dikirin 778 milyon dolar e. Belê. Ew dozger vîna de xwest. Got em hewqas ceza bidin Lafarge. Lafarge jî gotine hûn dizanin li gor qanûnê Emrîkî tu dikarî li hembara dadgehê derkeve bêje ez sûcdar im, sûcê xwe qebûl bikin werin em ê li hev bikin. Yan jî ew îmkan heye tu bêje na ez ne sûcdar im û ez ev sûcê qebûl nakim, ez ê xwe biparêzim heta dawî de. Lafarge gotiye ez sûcê xwe qebûl dikim, min pere daye li wan de re ji bo ku weke di nav raporê xwe de we gotiye ez karê xwe berdewam bikim, min pere daye gelek grûp di nav wana de jî DAIŞ'ê hebûye ji bo ku em bikaribin kar bikin. Rabûn 778 milyon dolar dane Emerîkî ew dawa li wir sekinî. Rabû çi bûye? Li Parîsê dozekî din vebûye. Doza Parîsê ji ew doza din gelek mestir bûye. Min got ji bo Amerîkayê yek peş hebû mesela fînansê, temwîl el irhab. Lê li Fransa doz çi bû? Du nuqteyên din lê zêde bûye. Yek, gotin ew Lafarge dema ku dizanîbû ku DAIŞ çi kiryarên hovane û kiryarên li dijî yanî jeraim ضد الانسانیye dijî merovantî dike û pera dide demekê ew jî dibe hembeş bi van karî de. Doz vekirine gotin Lafarge jeraim ضد الانسانیye kiryarên dijî merovatî kirine ew jî bê hembeş in. Qebûl dike Sêvê Xan, Lafarge yan jî berpirsên Lafarge li Fransa qebûl dikin Temam li li Amerîka qebûl kirine gotine rast e. Me ev qas pere daye DAIŞ'ê û rêkxistinên din. Li Parîsê Lafarge qebûl dike ku wê ji bo karê xwe bike pere dane. DAIŞ'ê û grûpên din yên çekdar? Ez ê wê bê ez ê bêm ser nuqta sisê nuqta sisê yanî ji ber ku sê îttîham sûc heye hemû jî pir mezin in. Yek temwîl el irhab ev li Amerîka hatibû qebûlkirin li Fransa jî Ev soc mehkema Fransî ê ewil û ê îstînaf û ê bilind jî hersê ew mesela temwîl el irhab li ser Lafarge tesbît kirine. Bi mana çi ye? Yanî li Fransa îttîham qebûl kirine, hîn mehkeme çênebûye. Lê Lafarge nema dikare bêje ez qebûl dikim qebûl nakim. Piştî ku dozger e û doz bi vî sûcî vebûye, êdî xelas li wir li ber wan Rê nemaye ku xwe biparêzin. Anha wê carek din li Fransa jî bêne mehkeme kirin li ser mesela temwîl el irhab. Ev nuqta weke dibêjin hatibû girtin. Nuqta didoyê ê mezin ew mesela ku hembeş bûn ev ceraim ضد الانسانiyê dido jî nuqtaya dido digotin we bi vî kiryarê xwe jiyana û ewlekariya karkerên Sûrî ê ku li wir bi we re kar dikir we xistiye tehlûkeye. Ew însanên Sûrî we ji xwe re şexulandiye, we da zanîbû metirsîkî pir mezin li ser jiyana wan heye, we 2012 Karmendên xwe ê biyanî we ji Sûrî derxistiye we şandiye derve. We dizanîbû ku gelek tirs heye lê hûn çûn karkerên Sûrî we ji xwe re bi kar anî. Yanî weke ku jiyana karkerekî Sûrî qet lê ne hêjayê ne problem e. Ew bê kuştin neyê kuştin çi bibe û ji bo wê çendê em ê we doz li hembera we vedikin. Îro diviya îcar tebî Lafarge ji bo ez persîva pirsa te bidim, Lafarge ew her du sûc red dike. Kategorîk red dike. Çi dibêjin? Dibêjin yek ew karkerên karmendên Sûrî ê ku bi me re kar dikirin, kontreyê wan, eqdê kar, Li gor qanûnê Sûrî dimeşe û li gor qanûnê Sûrî tu mecbûriyetê me ku em ewlekariya wan biparêzê tune, ji bo wê çendê em ne sûcdar in. Li Sûrî ne Fransa ye. Li Fransa ye karmend in, karker in, jiyana wan gelek tên parastin. Qanûn pir karkera diparêze. Lê li Sûrî ne wiha ye, ji bo wê çendê hûn nikarin bînin. Yanî ev Hişmendîkî gelkî xerab nîşan dide. Pirsa di do jî dibêjin ji bo jeraim ضد الانسانiyê qanûnê Fransa yanî qedaê Fransa, mehkemeyên Fransa, dadên Fransa heqê wan tune ew ceraim ضد الانسانiyê li hembara me binerin ji ber ku ev kiryar li erdê Sûrî çûyê bûye û Sûrî jî ew peymana statûyê Rom dibêjin mehkeme cinaî ê dijî kiryarên nemerovantî îmza nekiriye. Mehkemê Fransa îxtîsasê wan ê generalê ê mezin ku li ku de kiryarek li dijî merovantî çêbibe wan doz vekin hembera ev kesên ku vî sûcî kirine tune. Tenê Fransa dikare ha kengê cerîmeyên bibin însanî eger muwatinê wan kirine yan li ser erdê wan çêbûye yan mandekê hebe dikare bike. Ji bo wê çende dibêjin em vî red dikin. Belê. Sêvê Xan, biborîn, mesela ev Lafarge, ev kompanya Lafarge ya ku li Sûriyê kar kiriye û tê sûcdarkirin, sektorekî prîvat e yan jî dest yan jî beşekî hikûmetê çawa ye ev ev Lafarge? Na, ew Sektorê prêvat e, anha jî di aliyê Helksîn sosyetekî Swîsra hatibû stendin. Lê lê tebî ew yanî meselan ew dema ku pera digirin hewqas virgî û daraêb didin dewletê Fransa. Hewqas ji wan re teshîlat dibe. Yanî tu bixwazî Yanî Fransa ne meqûl e, ne meqûl e. Di 2014 de dinya li ser serê DAIŞ'ê yanî şer bû, şereke ewqas mezin bû. Lafarge li wir kar dikir û meqûl ne meqûl e ku hikûmeta Fransa yan jî Amerîkiyan nizanibin ku ew li wê derê ye. Jê Siûd digirtin, jê Siûd digirtin birayê delal. Yanî pera jê digirin. Binêre yanî tiştekî pir komîk e. Ew Lafarge bi milyonên pere virgî darîba dide budceya Fransa. Fransa jî ev dewletê Fransa ji wî budceye pera dide çekdarê xwe diçin bi van pera jî li hembera DAIŞ şer dikin. Yanî dinya hewqas dizivire tiştekî pir komîk e, tiştekî ne mentiq e. Tenê li ser çi ye? Li ser hîsabê însan in ku tên kuştine û ê ku dibin qurban e. Yanî lestîkekî pir mezin e. Feqet ferq çi ye? Em li Fransa di nav welatekî ê hiqûq e. Hiqûq pir. rûniştiye. Însanên ku li hembera neheqî derdikevin pir in. Yanî ew sosyetên civakê sîvîl û hiqûqmend in li van dera zimanê wan bibore ew ekspresyon wilo dibêje zimanê wan gelkî dirêj e destê wan jî dirêj e. Belkî di demekî nêz na lê ji demekî pir dûr û dirêj ew bi dû maf derdikevin û maf jî distînin hiqûq jî tetbîq dikin. Ji bo wê çende îro ew mehkema bilind îro biryar nedane. Îro mehkema gotiye xistiye 21ê meha bê û gotiye em li ser ew îtîrazê Lafarge li ser vê her du nuqteye ka kiryarên dijî merovatî kirine yan na û li ser ew neheqiyê li karmendên Sûrî gotine em ê 21ê mehê de em ê biryar bidin. Em hêvî dikin weke hiqûqnas em hêvî dikin ku mehkema bilind bêje erê ji bo ku ew jî bibe nimûnekî pir mezin ji bo hemû şerîketên ê ku ji bo pere jiyana insan û maf û hiqûq dixe bin niga de em hêvî dikin serfirazîkî wiha çêbibe. Belê. Gelekî spas Avukat Sêvê Îzolî, mamosteya yasayê ji Parîsê mîvana min bûyî.